Bi rastî jî li her cihekî tu çi ye evrûkel Zaxo aheng û dîlan û keyf û xweşî ye. Vîca serperiştî îdara serbexwe ya Zaxo digel min de. Heka guhdar şêxo sêda guhdar keyfa te lazim ji her kesekî pitir evrûke hatibitin. Yanî maşallah evrûke hema devê te daîme bi kenî ye. Elhamdulillah spas bo Xwedê. Em spasiya Xwedê dikin ku ev kereme li gel xelkê vê menteqeyê kirî, xelkê Zaxo, îdara serbexwe û xelkê Kurdistanê kirî. Bi rastî em niza çawa hestê xwe der bibirîn evrûke. Evrûke rojeka mêjû ye bo Kurdistanê û bo xelkê Zaxo bi taybetî. Em spasiya hemû layekê dikin ku ev ê palpişt û piştevan bûye yana Zaxo gihandiye vê encamê baş. Her wisa ez destxweşiyê li cemawerê yana Zaxo dikim. Recep. Recep. Cemawerê yana Zaxo dikim ku bi rastî jek hemî gavekê palpişt û piştevan bûyne bo hindê ku bişên piştevaniya ya tîma xwe bikin. Rastîka xerîb ez niza çi bêjim. Zaxo di hemî buarekê de maşallah lê bêtin. Xwedê keremeka li gel vî bajarê kirî, xelkê vî bajarê kirî, xelkê sinûrê îdara serbixwe kirî. Ku roj bo rojê pêş dikevîtin di hemî mecalekê de. Evro em şanaziyê dikin ku me hemî gavekê digot piştevanê Zaxo number one in Iraqê. Evro number one cîhanê ne. Feelen ji nem belê, feelen ji number one cîhanê ne ku ji layê FIFA ve hatîne destnîşankirin baştirîn hander ser astê dinyayê. Yani bi rastî jî ev tiştekî biçûk nîne. Divê em şanaziyê bikin. Şevîdî min peywendî bi te kir, te got tiştekî hey. Bes her tu du dil bî û te dûmayekî netîce negot. Belê, teqrîben ev bû moyê du roj e. Amajê hindê bûn ku Zaxo dê vî nasnavê bi dest xwe ve yên. Çunke ji layê FIFA'yê ve peywendî bi min bi xwe ve jî hate kirinê. Berpirsê peywendiyê di FIFA'yê ve min bi xwe li gel axift. Hindek amaje dan ku haziriya bikin, hindek vîdeo bo wan verekin û ev roj spêdê jik dî min careka dî bi namê me li gelek axift û ev rojik pêş ku encam bihêne ragihandinê. Em agedar kirin ku Zaxo baştirîn handerê cîhanê ne. İnşallah wextekê nêzîk dê ne ragihandinê. Xweşbextane ku hate ragihandinê. Rastî jik me ew daxwaz jê kir bû çî hemî salekê şêwazê the best an kur FIFA bû çi ev sale cida bûye. Gotî bes baştirîn yarîker û baştirîn muderrib ez bêjim dê hêne destnîşan kirin ku dê evê dê hemî dê Birêka serokê FIFA'yê ve bide elan ketin kanalê tana û sosyal medya wanê ya fermî. Muhim ew e ev e nasnave hat bo xelkê Zaxo bo xelkê Kurdistanê. Ez barim cenabê serokê jî peywendî bi te kiriye. Peywendiyeke telefonî naverokayê peywendî çi biye çi gote. Belê spasiya berêz cenabê Serok Mesûd Barzanî dikin ku peywendiyeke telefonî de pîrozbahiya xelkê Zaxo xelkê Kurdistanê kir xweşhaliya xwe derbirî. Û amaje bi hindê de ku xelkê Zaxo hejî ne vê nasnavê ne û hêviya berdewamiyê û piştevaniya xwe ji diyar kir bo hemî Kurdistanê û xelkê Zaxo ku bişên astekê ciwan û riyekê ciwanê Kurdistanê nîşa cîhanê bidin. Her wisa spasiya berêz cenabê Serokê Herêma Kurdistanê, cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku peyamê cida cida pîrozbahiyê li yana Zaxo kirin ku ev bi rastî jî dilxweşker bîm. Roja deng wextê ku dengdanê jî Hemû layekê piştevaniya xwe bo yana Zaxo diyar kir û min divêt ez spasî her çar parçeyê Kurdistanê bikin û xelkê me li Ewropa li Amerîka bi rastî jî Kurdên me yê diasporayê ku bi rastî jî dewrekê baş hebû bo hişyarkirin û handana xelkê ku dengê xwe bidene yana Zaxo û her wisa wek wek îlam we ji dewrekê serekî hebû min du sê cara behsê kirî kak Samanî ji destek dewrekê serekî hebû ku bi rastî hemiya destê we hemiya xweş bin. و elhamdulillah Zaxuşiya bigihete vî nasnavê ku em şanaziyê dikin û pîroz e li hemî Kurdistanê. Spas bo spas bo. Min zana biryara demjimêr 8 ahengeka cemaweriya mezin jî li meyda yê li gorapana yarîgeha Zaxwenî dewletî bêtin encamdanê bi amadebûna hunermendê naskirî Ebdulqehar Zaxoyî.